Erê çi ferqî heye di navbeyna wê malê de ew mala zikrê Rebbil Alemînî bête kirinê û ew mala neête kirinê? Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit, Mesela wê malê ew mala zikrê Rebbil Alemînî ête kirinê li gel wê malê ew mala zikrê Rebbil Alemînî neête kirinê, mesela mirî û saxî ye. Yanî çend ferqiya hey. Her wisa di hedîsekê de Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit, Mesela wî kesî evê zikrê Xwedê Teala dikit û evê zikrê Xwedê Teala nekit, mesela saxî û mirî ye. Vêca zana dibêjin ew kesê zikrê Xwedê Teala bikit ew wek mirovê sax e. Ew kesê Zikrê Rebbil Alemînî nekit ew kese kesek mirî ye yanî dilê vî kesî mirî ye. Çinkî dilê însanî pê çi mirtahet bit pê zikrê Rebbil Alemînî mirtahet bit. Rebbil Alemîn di Quranê de dibêjit Ela bi zikrîllahî tatmainnul qulub. Bêjit erê mane bi zikrê Rebbil Alemînî dilê însanî mirtahet bit û dilê însanî rehet bit her bi zikrê Rebbil Alemînî ye. Bija pêtiviya ser me. Em dilê xwe av bidin, em dilê xwe tijî zikrê Rebbil Alemînî bikin da dilê me mirtah bit.